گرمه گرما دنگی داهولان و عربانیان بلاف دبل کولانان. زاروک و جوان دقیرن لدریان ددن سری سالی بنی سالی خودی بهیله پسیکا بن مانقالی. بجل و برگن خواه انگو بخفتان و شال و شاپیکن خواه جوان ولید دست به شاهیه که دیکن. شاهیه سرسالا کردانه. اردنگاریین کو پرچاندی و پر باورینه خودی چاندین خوسر و بالکیشن. کردستان جی یک جوان ولاتانه که گلک چاند و باورین جهف جدا لسر آخه که دناو آشتیه که ددشین. خوزای هر چقاس باندور لچاندا ارنگاریه کربه باوریان جی به همان آوایی باندور لچاندو کونشوپیان کریه. شاهی و ججنین باورین لکردستانه باندور لسر باوری و چاندین دنجی کرنه. جبرویه که پری جاران ججنا باوریه که بوی ججنا باوریه که دنجی. آنجی همو باوریان ججنین هف پیروز کرنه. شاهین و پیروزباهی جی به همان آوای هاتنه پیروز کرن. ججنین علویان، ازدیان، سوریانان و مسلمانان باندور لسر هف کرنه و پری جاران به هف هاتنه پیروز کرن. د کردستان ده یک جه شاهین اولی پیروزباهین سرسالینه. جبر که لگور سالنامه هجری شوا 12 چلی به 13 مهی و تی گریدان سرساله. لکردستان جی اف روژ وکی سرساله که هاتیه پیروز کرن. شاهیا سرسال یا کردان او قاسی هاتیه حسکرن که بدمیره بویه کونشوپیک. هر سال تشت نو لپیروزبای هاتنه زیده کرن و جبو کردستانیان بویه روژه که کیف و جوشه. به پرانی لگندین کردستان اف شاهی بناو دنگ بویه. ده هیامین کو تلویزیون و مدیا دیجیتال تونه بوده ولاتی به شاهین وها به کیف و جوش بونه. اف شاهی هیدی جگندان بر به باجاران به هاتیه. لکردستان ایدی اف شاهی بویه کونشوپیک. ولاتی به کیفکه لبنده هاتنا سرسال مانه و جعالی دن و جی جوانان هیدی آماده کارین سرسالی کرنه. هلبت دوی تو کز نزانه بکو آماده کاریا جوانان چیه. جخوه یا هری خواه جی اوه که هایا گل جبرنامه سرسالی تونه به. یا راست هجدان سبه زاروگ مزگینیا شاهی ددن شینین تاخی. زاروگ رادجین تنکیان به دارکی لیدخن و وکی داهولی بکارتینن. جوشا زاروگان دسپیگه که روژهیه. ولاتین کو دنگ تنکین زاروگان دبهیزن آماده کاریا شوی دیکن.
divê tu kez ji mala xwe dernekeve. Dema ku ciwan ji bo bernameya sersalê geriyan, divê deriyên xwe ji wan re vekin û diyariya wan a sersalê bidin. Berhemên havînê yên ku ji bo zivistanê hatine amadekirin herî zêde divê rojê de bikêrtin. Welatî, behîv, benî, bastêk û şekiran didin ciwanên ku tên ber devê derî. Ciwanên ku amadekariya sersalê kirine, kolan bi kolan dest bi gerandinê dikin. Li her herêmekê şanoyeke cuda tê pêşkeş kirin. Hin kes dibin şivan, hin kes dibin bûk û zava û hin kes jî şanoyên cuda pêşkeş dikin. Piraniya çandên li Kurdistanê divê rojê de têne pêşkeş kirin. Yek ji wan çandên xweser jî Erbanê ye. Birî şanogeran ciwan li kolanan digerin û li Erbaneya xwe didin. Hem şênî ji hatina wan haydar dibin, hem jî destpêka şahiyê ye. Kesên ku li Erbaneyan dixin carin alî kolanan disekinin û stranan jî dibêjin. Zarokên taxê li derdora şahiyê kom dibin û bi hev re dimeşin. Cil û bergên wan bi temamî Kurdistanî ne û mirov dikare bibêje ku tişta herî balê dikişîne ser xwe jî ev e. Çawa ku li gor herêman naveroka bernameya şahiyê diguhere, carînan çanda xweser a dengbêjiyê jî cihê xwe divê şahiyê de digere. Dengbêj li kolanan dimeşin û gel jî di peywan re. Di kolanan gotinên serê salê binê salê olan didin. Zarok kêfxweş û bicoş ciwan di kelecana bernameyê de û kal û pîr jî di temaşeya kevneşopiya ciwaniya xwe de ne. Li her cihekî cuda lîstikên şanoyê têne pêşkeş kirin. Şanoger lîstikên xwe yên herî bicoş pêşkeş dikin. Ji ber amadekarên bernameya sersalê armanc kêfxweşkirina welatiyan e. Ev roj ji bo welatiyan roja kêf û coşê ye. Herkes ji vê yekê re amade ye. Roja xweş û geş têra xwe dirêj dike. Slava eskerin ji were hevalno. Em îro li Amedê li meha rêbendanê 12 mehê da em îro li Dicle Firatê wek li karê çand û hunerê li mala hunerê. Me îro li wek her sal me kosegelê li çanda xwe da û dîroka xwe da me tiştekî pê danî me îro ji pê anîk. Em wek li saziya Dicle Firatê li wek li barê hunerê girtiye li ser pişta xwe em me îro jî barekî dinê ji me da ser pişta xwe em derketin li nava civakê li kûçe û kolanên li Amedê li nava Sûrê da em geriyan. Me kosegeliya xwe me bi cîhanî wekî çand û hunera me di kolan kolan li ber esnafên li civakê li nava kûçeya em geriyan. Kosegelê me diyariyê xwistan me ji bo zarokan zarok li me re geriyan. Em kêfxweş bûn me ew henekî bişa kirin me bi hevra leyîst
me diyariye xwe girt em vegeriyan li saziya xwe. Wek her zacî uzanin li ser axa Kurdistanê serê salê li 13 Mehêdan e. Em jî wek saziya Dicle Firat me îro li 12 Mehê da ji ber ku saziyê me dinên jî sersalê pîroz dikin. Em îro li Amedê ne, sibê jî li Batmanê ne, em ê wek her car jî em ê sersalê xwe pîroz bikin. Sedema wî em bêjin mêr dibin, em bêjin kincê jina xwe dike, jin jî li kincê mêra xwe dike. Ji bo vekê jin sembola jiyandinê dide meşandinê, ji bo wê em bêjin gelek kesan li ciyan da demaka bûk dew dibin, revandina sembola bûkê jiyaneka nû avakirine. Li xweza çawa xwe nû dike, ça civaka xwe nû dike, ev revandina bûkê jî li nûva xwe jiyanê da xwe hewl dide jiyaneka nû ava bike, ji bo wê bûkê derevînin, ji ber wekê nirxekê bûkê em bêjin zayina jinê ji bo jiyaneka azad pir girîng e. Em bêjin rola xwe jî dileyse jin vê ser vê erdnîgariyê li ser vê dinê jin rola xwe dileyse, ji bo wî em bêjin gelek kesê wê hemî li nava wê da dibin parezvanê jinê. Ji bo ku jin li her tim li afirandineka zayînê da jiyaneka nû ava dike, ji bo wê em bêjin yek dibe jin dibe. Ev jî rola ku em bêjin jin dibe mêr, mêr jî dibe jin li qedrê jinê, li zayîna jinê bi bawerbûna wê, ji bo wê semboleka ha bi jiyanê da hemî didin pêşveşkirinê em bêjin li jiyanê. Cilê me jî cil jî qedexe dibin, kültura me, em bêjin stranê me ku tên qedexe kirin, ji bo wê ev jî sîstemeka em bêjin ya ku em bêjin serdestên ku hez dikin zimana bişaftînin, li bi kültura wê bişaftînin, li kesê ku em bêjin hunera wê xilas bikin, hemî dixin bin banê xwe. Ji bo wê me îro li dîsa li metropolên mezin niha li Amedê me evkarê xwe me ciyanî ev tujarê ev em bêjin kültura me ye, dîroka me ye, stranê me, cilobergê me, laçkê dayikê me, tu caranê bîrkirinê, ev jî xebata me ji bo vê hêlê me hewlda bû. Welatî jî kêfxweşên ku ev kevneşopiya bi ji bîrbûnê ve rûbirûmayê dîsa tê berdewam kirin. Girêdana di navbera nifşan de a ku ziravbûyî bi vê şahiyê xurttir dibe. Hem kêfxweşiya şahiyê hem jî berdewamkirina kevneşopiyekê dibe bi şirînek di rûyê welatiyan de. Banken bir bo girêxwe, agêdadin hilav xwe, dinê bikin keskûzer, pîrozkin ser sala xwe, dinê bikin keskûzer. Şahiya sersalê dîsa tê dubare kirin. Welatî ji vê yekê bawerin ku ev kevneşopî wê zindî bibe û wê tu caran nê jî bîr kirin. Di nav rengên welat de bi xweseriya xwe wê bibe xelekek û zincîreya rengên welat qayîmtir bike. Dijminan derînin ala rengîn hilden şor ser sala me roja sal em jî bibin hêz û em dijminan derînin